Vekişandina Tirkiya ji nava axa Sûriyayê hêviyên çareseriyê zindî dike. Nûnerê navdewletî yê taybet bo Sûriyayê Geir Pedersen bi rengekî eşkere û zelal daxwaza derketina hêzên Tirkiyayê ji nava axa Sûriyayê dike. Pedersen di civîna 21 a Dewheyê de bêy ku qala Îran û Rûsyayê bike. Got ku ji bo pêkanîna çareseriyê li Sûriyayê gerek e çend doz werin pêşniyazkirin. Yek ji wan jî derketina hêzên Amerîkayî û Tirkiyayî ji Sûriyayê ye. Her wekî divê rêyeka nû ji hêla hikûmetê û opozisyonê ve jî hebe. Şopîner vê daxuyaniya Pedersen wekî rewamendiya hikûmeta Şamê bi nav dikin. Çimkî Tehran û Mosko ku bi vexwendina Şamê di Sûriyayê de ne, neketin ber rêya wî ya çareseriyê. Tevî vê yekê jî heta niha Tirkiyaya dagirker a ku demografiya herêmên li jêr serweriya xwe diguherîne, tu bersiv nedaye Pedersen. Du wextekê de ku bi qasî 8000 kîlometr çargoşe an ku ji sedî 11 ji axa Sûriyayê dagir kiriye. Ev helwesta han jî piştî çend rojan ji civîna Pedersen û cîgerê wezîrê karên derveyê Rûsyayê Sergî Fîrşînîn eşkere bûye. Hevdemî wê jî nûnerê Rûsyayê bo Sûriyayê Alexander Yevîmov ji çapemeniya hikûmeta Şamê re got ku gerek e terorîstên li Idlibê û herêmên din çekê deynin û xwe radest bikin yan na wê werin tunekirin.